Navê min Necah Gulo ye. Endama Însiyatîfa Azadiya Rêber Apo Sûrî de me. Tecrîda li ser Rêbertî dirêj kir. Yanî dîlgirtina Rêbertî ev 27 sal derbas dibe û tecrîd li ser tecrîdê ji hemû mafî hat qutkirin. Yanî tecrîdekî giran li ser Rêbertî hat kirin di hundirê zindanê de. Ev salekî ji bo aştî û demokrasiyê demê ku dewleta Tirk dibêje bela Abdullah Ocalan bê meclisê rûnê û çekê xwe deyne, Rêber Apo ev eva qebûl kir ji ber ku proja Rêber Apo ye. Rêber Apo got bela PKK sîlahê xwe deyne. Rêbertî got rêveberiya KCK'ê heye ew wa jî PKK kongrê xwe yê duwazdemî çêkir. Çek danîn di aliyê di de jî çek hatin şewitandin. Bi vê jî heta ana dewleta Tirk gavekî ber bi aştî û demokrasiyê navêt û ji bo vê projeyê pêk were dewleta Tirk vê gavê heta ana axiftinek jî nekiriye. Ev jî yanî bala mero meşgûl dike ge heta ana Rêbertî dîl girtiye û li beramberî vê gavê jî dewleta Tirkî ne xwe guhertiye û ne jî gav avêtiye. Niha va salê ev salekî derbas bû li ser wê pêngavê û heta ana bersiva Tirkiyê hat dan di kompla duwemîn li ser Rêbertî a li Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ev plan hat kirin li beramberî hêza me, li beramberî quwetê me û şerekî hovane Şerekî hovane. Yanî me ev hîs kir ku dewleta Tirkî bi vê bersiva Rêbertî tê dan. Bi ruxmê wê jî ev muamere tinekirina Kurda ye. Hedefa wan ku Kurda tine bike û destkeftiyê ku Kurda bi dest xistiye bi berxwedanekî mezin, Bi hêzekî mezin em heta ana xwediyê 15,000 şehîd in. Heta ana jî gavekî neavêtiye û ji bo azadiya Rêber Apo fîzikî yanî banga me ku mehkemekî duwelî were çêkirin, wed'ê Rêbertî zelal bibe û ji bo azadiya Rêber Apo yanî temenê xwe mezin bûye, 27 salê xwe qediyaye di hundirê zindanê de. Em vêna êdî ji bo wê em dibêjin êdî bes e. Banga me ji heme dewletê navnetewî re gê ji bo azadiya Rêber Apo fîzikî tekoşîn were kirin. Em ê jî li beramberî vê bêdengiya Tirka, bêdengiya dewletê navnetewî ê ku xwe dibîne mafê mirova, ê ku xwe dibîne ji bo azadiya Rêbertî heta ana ti gav navêtiye avêtin, em jî dibêjin tevayî gelê Kurd û Kurdistanî û hetanî bi Rojhilata Navîn ge em li ser piya bin. Rêber Apo azad nebe welat jî azad nabe. Rêber Apo azad nebe jin jî azad nabe. Jin azad nebe civak jî azad nabe. Azadiya gelê Kurd û bi azadiya fîzîkî ya Rêbertî girêdayî ye. Dîsa em dibêjin em dengê xwe bilind dikin. Banga me ji bo azadiya Rêber Apo ye. Her kes guhdar bike, her kes mudaxile bike. Hetanî Rêber Apo azad nebe û rizgar nebe em ê ser piya bin, em ê tekoşîna xwe bilind û bilind bikin û bi vê dibêjin bê Rêber Apo jiyan nabe, bê Rêber Apo jiyan nabe, bijî Rêber Apo.